Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî guhdarê hêja selam û rehmet û berekatê Xwedê ser we teva bê. Xwedê Teala hafizê dîn û dinya we teva bê. Xwedê Teala me teva mecbûrî taat û îbadetê xwe bike. Beriya ku em ê dest bi sohbeta xwe bikin, em ê duakî ji van misilmanê Filistînê re bikin. Înşeallah Bereqat qiyame jî dua bin. Tiştê ku ji me tê dua ne, lekin divê em îlleh duayê xwe em eksik nekin ji we re. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena iğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit aqdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم نتوكل عليك فلا تكلنا ونستعين بك فأعنا وننصر بك فانصرنا ونستهديك فاهدنا ونطلب منك المدد فمدنا بأمداد من مدد السماء. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة وفي جميع أنحاء العالم على القوم اليهود والنصارى وعلى القوم العلمانيين والملحدين والمرتدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. Ya Rabbi hafızê wa bê. Ya Rabbi nesreta wa bide. Ya Rabbi pişta kafira bişkêne. Yardımcıyê Müslümana be. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wextê sıkıntı kewê şê dibû hemen ecele li mêjê dikir. Di mêjê de gerçekten gelek ferece hene. Özellikle ruhê li mêjê ku suretê Fatihayê tê li dua keyet paşayê de dua ke weke wê duayê Xweda Teala nedaye ti pêxembera di ti kitaba de nazil nebûye xeyn ji suretê Fatihayê de Xwedê nazil kiriye û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emrê me kiriye ku di her rekatê li mêjê de em Fatihayê bixwînin ji bo ku ev dua me ji me re berdest bibe, dua me qebûl bibe. Dua ev e: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Gelê Müslümana di vê duayê de Rabbê İzzetê însana têxê sê qisim. Qismekî ji însana Xweda ni'met li wa kiriye hidayetê xistiye nesîbê we bûne tabi'ê pêxembera mu'min in li gorî taqeta xwe biya Xwedê û pêxember dikin ew jî ew jî ellezîne en'amallahu aleyhim ew jî pêxember in, sidîq in, şehîd in, salih in. Rabbê İzzetê îlleh di vê duayê de dixwaze ku em bibine tabi'ê va, em ji Xwedê bixwazin ku Xwedê me di rêça va de bibe. Sinfê dî mexdûbû aleyhim in, qewmekî ku Xwe Teala tarîxê de xedab li wa kiriye, wayê xistiye meymûn û beraz, serê fitnê ne, ehlê hesedê ne, ehlê irqê ne. Dibêjin haşa em kurê Xwedê ne, em dostê Xwedê ne. En ezîzê mexlûqê Xwedê em in, mexlûqê dî hemî ji me re xizmetçî ne, ew jî Yehûdî ne. Û qewmekî siya jî heye ehlê dalaletê ye, fazle cahil in. Şerîka ji Xweda re çê dikin, dibê Îsa Xweda ye, Meryem Xweda ye, Kurê Xweda ye, Xwed Teala me şaş nekê. Îdî di vir de di her rekat de, di her rekat de em dibê ihdina siratal mustaqîm. Ya Rabbî tu berê me bidê riya rast. Ji riya rast ya Rabbî Tu me şaş nekê. Siratal-lezîne en'amte aleyhim, Riya wayê ku te ni'met li wa kirine. Sûretê Nîsa de evê ku Xwe Teala ni'met li wa kirine Xwedê ji me re gotiye, Ve men yuti'illahe we'r-resûle feulâike ma'al-lezîne en'amallahu aleyhim minen-nebiyyîne we's-siddîqîne weş-şuhedâi we's-sâlihîn ve hasune ulâike refîqa. Zalikel fadlu minallah ve kefâ billahi alîme. Kî li gorî taqeta xwe bi ya Xweda û pêxemberê wî bikê Xweda dibêjê, Ve men yuti'illahe we'r-resûle Ew însan rabûn û rûniştina wî, heşra wî, hevaltiya wî bi wa kesa re ku Xwedê ni'met li wa kiriye, hîdayetê xistiye nesîbê we. Ew jî kî ne? Pêxember in, siddîq in, şehîd in, salih in. Xwe Teala dibê ev xweş heval in. Di cennetê de hevalê mirov, di heşrê de hevalê mirov ev in. Heta dinyayê de jî îro hevalê mumina ev in. Her daîm erwahê me bi erwahê wa re heşr û neşr dibe. Her daîm bîra me ne, bîra me ne. Şehîd in, salih in. Xwe Teala dibê xweş heval in. Ev fedl jî ji kerema Xweda ye. Xeyril mexdûbî aleyhim Ew ê ku te ni'met li wa kirine ne ew ê ku xezeb li wa bûye. Ew ê ku xezeb li wa bûye Yehûdî ne li gorî hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Yehûdî çima xezeb li wa bûye? Yehûdî alim in ne amil in. Zehf zane ne. Kitaba wa Tewrat heye, kitaba wa Zebûr heye. Dizanin lakin bi ilmê xwe emel nakin. Ji bo wî qasî cezayê wa ji vayê cahilê weke filaha wa zehftir e. Xedeba Xwedê li wa bûye, pêxemberê xwe kuştine. Îro jî ne hewce ku em wa ji însana re êdî tarîf bikin. Tiştê ku îro di Xezayê de têne serê wa misilmana, têne serê wa zaroka, bê çavê me hemiya ye. Em dizanin bê çiqas komekî ku Xwedê Teala xezeba xwe li wa kiriye, komekî çiqan neqencî mufsid e. Dî mirov bi ya Rabbî tu li pey riya wa me neşêne, li pey riya filaha me neşêne, li pey riya dînsiza me neşêne. Di vir de em bi destmêj in, berê me li qîblet e, em di limêjê de ne, em vê duayê dikin lakin gerek em zehf hey ji nîfaqa emelî em hebin, bere di nabêna gotin û emelê me de nîfaq tune be. Rebbê Îzzetê ji me re nebê lîma teqûlûne ma la tef'elûn, tiştê ku hûn nakin çima hûn dibêjin? Em vê dibêjin lakin emelê me gerçekten emelê me emelê Yehûdiya ye qismek ji emelê me exlaqê me yê wa ye terbiya me ya wa ye ji bo qasî divê em devş ba adet û gelenekê Yehûdiya exlaqê wa gunhê kebair faîz exlaqê wa ye qumar exlaqê wa ye Araq exlaqê wa ye, vekirina pîreka exlaqê wa ye, ev cilê qeşmerî hemî exlaqê wan e. Yanî ev reqs e, ev dans e, ev fuhş e, ev hemî exlaqê wan e. Gerek em dev ji va exlaqsiya berdin û em vegerine riya vayê ku Xwedê ni'met wa kirine, em vegerine riya pêxembera. Em vegerine riya Sidîqa Sehabiye, em vegerine riya şehîde, em vegerine riya ulemayê bi ilmê xwe amil warisê pêxembere. Em dev ji kufrê û ehlê kufrê berdin. Ji bo yî qasî gerçekten em ê zehf gava me em ê zehf limêj bikin. Di va limêja de jî illa gava me ev dua kir em bizanbin em çi dibêjin. Xêj wî jî her misliman ji jê re dibe qunût nazîle. Di her limêj de bera ji va mislimanan re dua bikin. En azında vê dua paşa suretê Beqere Rabbena ve la tuhammilna ma la taqete lena bih ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mewlana fensurna alel qewmil kafirîn. Yani mirov tiştekî nizanbê jî vê duayê mirov ji wa re bike. Yan jî Rabbena xfir lena zunubena ve îsrafena fî emrîna ve sebbit eqdamena wensurna alel qewmil kafirîn. Mirov va dua îlleh di qunûta de mirov ji va mislimana re bike û heta ji me bê em bi derdê wa biêşin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê Men lem yehtemme bi emril muslimîne feleyse minhum. Kesê bi derdê mislimana neyêşê, derdê mislimana ne derd bin jê re ew ne ji mislimana ye. Xwedê Teala me tev re muhafeze bike. Maddeten manen em ji em divê îlleh ji Ji qûtê xwe, ji îhtiyacê xwe yê darûrî dahî em kêm bikin û maddeten, manen em va însana destek bikin. Her daîm ya Rabbî tu va însana şepirze nekî, ya Rabbî tu quwetê bidê wa. Em her daîm duayê xwe bi wa re bin, em em wa ji bîr nekin ji qenciyê xwe, ji sedeqê xwe û em tev jî vegerina wehdetekî nabêna xwe de ulfet û wehdetekî em çêkin û de tehiyatê de jî em ji bîr nekin gava em bê Esselamu aleyna ve ala ibadillah salihîn. Selamê Xwedê ser me bê, ser îbadê Xwedê yê salih bê. Gerçekten îro ser rûyê dinyayê ji ehlê Xezzayê ji wa Mislimanê mucahid îdî salihtir însan tinin. Yanî cîhada wa fî sebîlîllaha ji bo î'laya kelîmetullaha ji bo muhafaza Beytulmeqdisê ye û camiya siya ser rûyê erdê ciyê mîraca Pêxember e sallallahu aleyhi ve sellem ciyê wê wê camiya ku Rebbê Îzzetê dibê Barekna hewlehu me dorayê hemî mubarek ew kiriye ji bo wî ji bo xilasiya wê mescidê her tiştê xwe feda dikin em tev de bi duayê xwe li ba wa bin û Rebbê Îzzetê me tev de mecbûrî taat û îbadetê xwe bike me tev de ji va guneha xilas bike. Dîsa we axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Dîsa em ê dua bikin Allahumma nsur ixwanana almuslimina fi Gazza ala alyahudi والنصارى والعلمانيين وأهل الإلحاد اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم أيدهم اللهم أيدهم اللهم أيدهم يا ربي تحافظ وابه يا ربي تحافظ وابه يا ربي تحافظ وابه تو محجوب نكي ملائكة خديم دادا واده بشينا يا ربي Selam û bereketê Xwedê ser we teva bin. Xweda Teala we ji bela û musîbeta muhafeze bike. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.